şu anda ülkemde cezai نهال ولات من پشتی گوره و شک جزا نبه دخالا حقوق ده اگر نهات بجزا کرن تر رجناموان نویسکار روشنبیر دگرتیگه ده نینن افهمو آگاهی اندرون Versiva Serokkomara Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan'e ku piştî lûtkaya NATO'ya ya Spanyayê di civîna çapemeniyê de axivî. Li ser pirsa rojnamevaneke biyanî ku got li Tirkiye çima hejmareke rojnamevan, çalakvan û nivîskar girtîne, Erdoğan ev yek red kir û got tiştekî wiha nîne. Ev di heman rojê de ye ku rojnamevanê Kurd Abdurrahman Gök ji ber Newroza 2017 wêneyên kêliyên kuştina ciwanê Kurd ê bi navê Kemal Korkut ku ji alî polîsên Tirkiye ve li Amedê Bakurê Kurdistanê kişan dibûn bi salek û 6 meh û 22 roj cezayê girtîgehê hat cezakirin. Wekîla Serokê HDP Meral Danış Beştaş li Parlamentoya Tirkiye derbarê cezakirina Gök de nerazîbûn nîşanda. Başkan bugün Abdurrahman Gök isimli bir gazeteciye Bu rojnamevanekî bi navê Abdurrahman Gök ji ber ku dema polîsan Kemal Korkut kuşt wê negirtine û ev yek kiriye nûçe salek û 6 meh û 22 roj cezayê girtîgehê hat dayîn. Ew ceza nehat paşxistin. Belê li vî welatî tawana rojnamevaniyê jiya kuştinê zêdetir e. Ew polîsên ku kuştin pêkan nehatin berdan lê rojnamevanê ku ew kuştin belge kiriye ceza wergirt. Di hiqûq, siyaset, exlaq û li ti cihekî wateya vê nîne. Li Tirkiye rojnamevanî weke tawan tê dîtin. Li gor raporta rêxistina rojnamevanên sînornenas li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tenê di sala 2021 de 10 rojnamevan ji ber karê xwe kirine ji alî dadgehê ve hatine girtin. Herî dawî jî 16 rojnamevanên Kurd ji ber naveroka nûçe û dîmenên xwe 16 hezîrana îsal hatibûn girtin.